Maşallah amar hîç henin ku salane bi taybetî vê salê çiqas bûyerên ew ê hatin û çûyînê yan jî yên trafîkê qezayên trafîkê li Bakurê Kurdistanê çêbûne û sedema wan bûyeran zêdetir bi çi ve girêdane? Kerem ke maşallah. Maşallah eger dengê min werdigrî me xwest hinek amara wer ji te werbigirin derbarê ew bûyerên trafîkê yên ku li Bakurê Kurdistanê qewimîne çi dibêjin ew amarana? Sîma vê yekê bibêjim, di sîstema Tirkiyeyê de ji ber ku bajarên Bakur ne herêmeke federal e yan jî xweser e, amarên ku têne girtin seranserê Tirkiyeyê tê girtin, Bakur bi xwe wekî beşekî nayê girtin. Lê eger em behsa Amedê bikin, nifûsa Amedê serjimariya wê, serjimariya wî derdora du milyon e, du milyon kes li nav sînorên Amedê dijîn. Ez ê hinek trafîkê jî nîşan bidim. Di nava vî du milyon kesên li Amedê dijîn de 189,497 kes xwedî otomobîl in yanî wesayîtên we heye, kamyon in, otomobîl in, trênbêl in, barhilgir in, wesayîtên çûnûhatinê xwediyê wan in. Li gorî amarên 2025 an di nava 12 mehan de yanî di nava salekî de tenê li Amedê 16,865 qezayên çûnûhatinê çêbûne, qezayên trafîkê çêbûne. Di nava van qezayan de 109 kesan canê xwe ji dest dane û 3696 kes jî birîndar bûne. Ev tenê amarên bo Amedê ye. Yên meha borî jî derketin. Meha Gulanê de çend qeza çêbûne dema em berê xwe didinê li gorî Saziya Îstatîstîkê ya Tirkiyeyê di meha Gulanê yanî meha borî de tenê li Amedê 331 qeza çêbûne. Di van qezayan de kesekî canê xwe ji dest da û 602 kes jî bi awayekî birîndar bûne. Ev tenê amarên bajarê Amedê ye. Dema ku em 25 bajarên Bakur yanî ji Koçgiriyê heta Colemêrgê, ji Erdexanê heta Dêrsimê, Batman û Ruha û Dîlok û Kilîs û bajarên cuda, Sêrt û Meletî û gelek bajarên din em lê zêde kin, ev hejmara qezayên trafîkê qat bi qat zêdetir dibe ku em behsa 25 bajaran û ji 200 zêdetir jî behsa navçeyan, qezayên ser van bajara dikin. Berastî di aliyê qezayên çûn û hatine de yê trafîkê de karesatekê dikarim bêjim heye lê di gel vê yekê jî vê jî bêjim sîma li gorî salên berê ev qeza kêm bûne. Beriya deh sala qeza zêdetir çêdibûn. Berê 20 sala zêdetir çêdibûn dema mirov bi nifûsê re, bi serjimariyê re muqayese bike bide ber hev. Rewş niha li bajarê Amedê û li Bakur bi vî awayî ye. Gelek spas ki maşallah tu li gel me bimîne em biçin li Stenbolê jî amaran bigirin Rawîn li Sêrt berpirsê ofîsa Rûdaw û nûçegên Rûdaw li gel me ye Rawîn eger amara giştî ya Tirkiyê berdest te de heye kerem ke behsa wê amarê bike eger na jî ya Stenbolê bo me bêje û herwiha piranî van bûyerana bûyerên qezayên trafîkê bi çi ve girê didin vedigerine bi çi sedemekê kerem ke. Sîma Dembaş, Amarên ku ez ê behs bikim dibe ku hinekî xelkê çavtirsî bike ji ber ku hejmara miriyan gelekî zêde ye. Ez ji hinekî salên nodî ve dest pê bikim bi taybetî di salên nodî de hejmara kesên ku di qezayên trafîkê de hatin çûnê de jiyana xwe ji dest didin bûbû hejmara herî mezin ku eger mirinê li nava Tirkiye cor bi cor pênase bikî weke cenawerê trafîkê kampanyayek hatibû destpêkirin rêjeyeke gelekî zêde bû. Bo mînak di sala sala 1980 de 4000. 199 kes di bûyerên trafîkê de mirine. Di sala 1990 de hejmar bûye 5000, di sala 1991 de jî derdora 6000 kes di qezayên trafîkê de mirine. Ji ber ku ewa problemeke gelekî zêde bû, Tirkiye piştî salên du hezarî ez bêjim pêngaveke gelekî berfireh ji bo çêkirina rê û pir û her wekî din da destpêkirin li ser medyayê di nava civakê de ji bo afirandina hişyariyeke ji xwe hayîdarbûnê di wexta rê û dirban de kampanyayên gelekî berfireh hatin encamdan, rê hatin çêkirin. Helbet seyare jî zêde dibûn. Di salên du hezarî de piçkî hejmara wan kesên ku di Qezayên trafîkê de jiyana xwe ji dest didin kêm bibû. Em di nava 2015 û 2025 de çiqas qezayên trafîkê çêbûne û çiqas kesan jiyana xwe ji dest dane eva amareke gelekî metirsîdar e. Bi giştî di nava deh salan de di navbeyna 2015 û 2025 de derdora 13 milyon qezayên trafîkê mezin biçûk encam dane. Di encama van qezayan de jî 65 hezar kes bûne qurbanî jiyana xwe ji dest dane nava Tirkiyê. Piştî ku di du hezaran de du heta du hezar û dehan, du hezar û panzdehan jî pêngaveke çêkirina rê û durban piran hate çêkirin hejmar kêm bû lê ji ber zêdebûna nifûsê ji ber zêdebûna seyareyan dîsa em dibînin ku di van salên dawîn de hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest didin zêde bûye. Bo mînak di sala 2024an de milyonek û 444,026 qezayên trafîkê çêbûne. Di encama van qezayan de jî 6351 kesan jiyana xwe ji dest dane, 385,117 kesan jî di van qezayan de birîndar bûne. Di sala 2025an de dîsa milyonek û 549,574 bûyerên trafîkê çêbûne. Di vê encamê de jî 6035 kesan jiyana xwe ji dest dane. Eger em werin her çar mehên destpêkê yên vê salê encam çi ye? Di meha yekê de 789 qeza çêbûne. Di encamê de jî ez bêjim ku derdora 140 kesî jiyana xwe ji dest dane, 141 kesan jiyana xwe ji dest dane. Dîsa di meha Sibatê de 110 kes di van qezayên trafîkê de bûne qurbanî jiyana xwe ji dest dane. Di Adarê de 140 kes, di meha Nîsanê de jî 147 kesan di qezayên trafîkê de jiyana xwe ji dest dane. Wate her ku nifûs zêde dibe, seyara zêde dibin. Her ku rê têne çêkirin, lê ew demeke çêkirina rêyan ya li nava Tirkiye ya rastî weke pênc deh salên berê berdewam nake. Ji ber wê yekê jî dîsa dest pê kiriye qeza zêde dibin. 51% van qezayan li nava bajaran çêdibin yan li di rê ji rê derdikeve seyare yan li ciyekî dixe. 49% jî li rêyên di navbeyna bajaran de seyara li hev diqulpin. Wate rewşa ku li cîhanê heye di warê qezayên de li Tirkiyeyê ji nû ve derdikeve pêş. Hêdî hêdî amar carekî din vedigerin nêzîkê yên salên nodî. Ravîn gelek spas dikim. Hema kêm mabû tu ya serdema Osmaniye ji me re bêjî. Gelek spas dikim. Ravîn Sêrk berpirsê ofîsa Rûdaw li Stenbolê û her wisa maşallah Dekak jî berpirsê ofîsa Rûdaw li Amedê li gel me bûn.